Mano Xelîl derhênerê Kurd berê xwe bide kîjan alî li wir tê xelat kirin. Di nava derhênerên Kurd de ji xwe re hesab bikin herî zêde wî xelat standine. Tenê ji bo fîlma Cîran bêhtirî 85 xelatên cîhanî wergirtine. Niha jî Mano Xelîl ji bo fîlma Cîran xelata Premio Ostana ya Îtalî ya sala 2025 an wergirt. Xelata Ostana xelateke çandî ya salane ye li Îtalya ji aliyê şaredariya Ostanê ve tê pêşkêşkirin. Ew ji bo zimanan, ji bo nivîskarên wêjeyî tê dayîn ku berhemên xwe yanî girîngiyê didin zimanê dayikê. Mano Xelîl sala 1987an li Çekoslovakya sînema xwendiye. Li ser du filman niha kar dike, yek belgefilm e, filmeke din jî drama ye, navê wê Dem e. Bi kurdîtiya xwe, bi kurdîtiya xwe tê eşkencekirin. Dibêjin dibê tu kurd i, mena xwe tu tu problemek te heye. Tu ne însankî normal e, tu însankî terorîst i. Gelo heta kengî ev mesela ha derbas be? Îcar bo min gelkî girîng e ez vê neheqiya hanê şerên dinyayê bidim. Gelkî girîng e wek derhênerkî kurd ku ez bibim dengê vî miletî ku 65 milyonê îro ku mafê wana bi rengekî hovane hatiye binnikirin. Ji bo wilo sînema, sînema kurdî, fîlmê kurdî bo min gelkî girîng in û ez vî karî dikim û ez ê vî karî heta dawî jî bikim. Tîma Hilal ya keçan tîmeke futbolê ya Qamişlo ye, Rojavayê Kurdistanê ye. Li Şamê bi tîma Selemiyê re lîst sê gol avêtin, qezenc kir û tîma Selemiyê sifir gol avêt yanî yanî tiştek nekir. Ev lîstika wan ji ber rewşa emnî li Sûriyê şeş mehan hate paşxistin. Ji ber qedexeya lidarxistina lîstikan li stadyomên bajarên Rojavayê Kurdistanê êdî keçên Rojava neçar dibin berê xwe bidin Şamê û li wê derê bi hevrikên xwe re bilîsin. Bi biryareke ji Yekîtiya Werzişê maç nîvro çêbû yanî îro lê dinya gelekî germ bû. Hesab bikin ji xwe re 44 derece bûn. Ji xwe ji ber wê germayî di bin wê tîna rojê de Hinek keçên tîmê debar nekirin, tehemul nekirin, bêhiş ketin. Lê ew li pêşiya serkeftina tîma keçên Rojava nebû asteng. Ev sê sal in li pey hev li ser asta Sûriyê keçên me bi ser dikevin. Pîroz dikim hûn her hebin. Dawiya lîstikê û piştî serkeftina wan keçên tîma Hîlal, lîstikvanên tîma Hîlal Dîlana Kurmancî jî gerandin û Solîn Mihemed Emîn li wê derê bû û ev raport ji me re amade kir. Piştî şeş mehan ji qutbûnê, tîma keçên Rojava ya bi navê Hîlal li Dîmeşqê careke din daket stadyomê û bi tîma Selemiyê ya keçan re dilîze. Ev maç ji ber rewşa dawî li Sûriyê şeş mehan hatibû paşxistin. Ev neh salên min em dest futbolê kiriye. Bi rastî hilmê min bû ino ez derkevim derve bilîzim. Haliyen niha ez muntexeb de dilîzim. Axir muşareka muntexeb de ez hedefa Bitola Xerb Asya derketim. Bi rastî em keçik em gelek zehmetiya dibînin ino çawa keçik futbolê bilîzê. Bi rastî ino malbata me li pişta me bû. Me ew destpêkê de gelek zehmetî dîtin. Bes haliyen ino niha mujtemeyê me giha fikrekê ino keçik jî karê bilîzê û dema me dikin elhemdullah. Ji ber qedexeya lidarxistina maçan li stadyomên bajarên Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê, ji berî ketina rejîmê ve û heya niha keçên Rojava neçar dibin berê xwe bidin Dîmeşqê û nêzî 900 kîlometrî qut bikin. Ji ber vê yekê di rewşeke zehmet re derbas dibin ku bandorê li enerjiya wan dike û dema lîstinê jî stadyom ji alîgirên wan vale ye. Zerf teng e yanî ji ber ku Butula Hemil Şamê ye demê du roja roja siya de mubara me ye yanî û êdî meseleyê kehrebê wanekê umurê findiqê ev umur bi rastî me re ne alîkar in gelekî yanî hinekî em bêjin. Meseleyê mubara me ya pêşî îro bi rastî tewqît xeyrandin yanî weke îtîhad tehde gelekî leebe hat. Weke hûn hat bînin melebê de cew gelekî germ e yanî ez serê du deqa li erd keve erdê de dinya germ e yanî zehmetiya yên bi rastî dewriyê rîcale mumtaz dewriyê sûrî saet pêncî esrê bi zorê wafqandin bilîzê. Bi biryarekê ji Yekîtiya Werzîşê maç di nîvro de hat lîstin û pileya germahiyê nêzî 44 an bû. Hin keçên tîmê jî debar nekirin û bêhiş ketin. Lê ew nebû asteng li pêş serkeftina tîma keçên Rojava ku ev sê sal in li pey hev li ser asta Sûriyê bi ser dikevin. Gola dawî ningê min bû, em gelkî kêfxweş in, em sê bi sifir re bihîn. Piştî ku bi encama sê zîro bi ser ketin, lîstikvanên keç bi stran û dîlanên kurdî şahiya serkeftinê li dar xistin. Û bi hêvîna ku ew bigihêjin pişbirga Rojavayê Asyayê û li ser asta navdewletî serkeftinan bi dest bixin. Solîn Mihemed Emîn, Rûdaw, Dîmeşq. Gelekî spas we temaşe kir mala we ava be sibe saet heft dîsa em ê hev bibînin heta wê demê bimînin di xweşî de û xatirê we.